Îro ez ê çîrokeke cuda ji we re pêşkêş bikim. Çîroka peykersazê Kurd Riyad Elî Bayram e. Riyad ji gundê Bircê ye, yan ji Birca Evdalo jê re dibêjin, gundekî Efrînê ye. Ew û malbata xwe heta sala 2013 li bajarê Helebê bûn. Piştî ku şerê navxwe gihîşte Helebê, êdî neçar bûn ji wir koçberî Efrînê bibin. Li Efrînê jî şer derket 2018 hûn dizanin. Vê carê neçar bûn ji Efrînê koçber bibin, berê xwe bidin Ewropa. Niha li Danîmarka dijîn. Li Danîmarka jî Riyad hunera xwe ya peykersaziyê berdewam kir. Ji textan hûn dibînin amûr û tiştên malê çêdike. Riyad mala xwe kiriye weke muzexaneyekê. Ev jî dîmenên wê malê ne ji Danîmarka. Riyad Dalî Bayram peykersazê Kurd ji bajarê Skîve yê Danîmarka li gel min e. Riyad xêr hatî, kêfxweş bûm. Merhaba kak Dilbixûn. Roj baş. Roja te jî baş be. Min ha dîmen dîtin kêfa min gelekî hat. Te mala xwe kiriye weke methefekê, weke mozexaneyeke ji textan. Erê walla min mala xwe wergî kiriye. Berî hemû tiştî silav û rêz bi hemiya re hene û spasiya qenata Rûdaw dikim. Sax bî. Û ez dibê bi serkeftin ji we re. Ka ji min re hinekî behsa vî vî karê xwe bike kekê Riyad. Karê min wellehî ez dikarim bi te re bêjim ji zarokûya min de. Min dest pê kiribû min makîne bi têla çê dikirin ji xwe re. Aha. Ez zarok Yani kom bê ji 10 sala û jor da. A niha ez yani 53 sal im. Min got ku ez ê tiştî çêkim ji xwe re him bila ji zarê min re jî bimîne û ji min re jî bimîne. Bi zarê min lê bimîne xudan hew jî ji zarê zarê xwe re bê. Her tiştê min çêkirî jî ê em bê Kurdên me Bav û kalê me pê hin dixwarin û vedixwarin û karê xwe pê dikin. Bêhtir ez dibînim tiştê zîraetê ne. Milêv e, kureg e. Erê. Das in. Ev ê mentîqa we ne kek Riyad. Yanî ev tiştê ku te çêkirî yê mentîqa Efrînê ne. Erê hemû yê cem me yê mentîqa Efrînê ne. Ev tiştê ke min çêkirî bi xwe min hemû diye. Bi çavê xwe min dîye. Min got ka ez ê pê rabim û bila ji me re bimîne. Yanî em bên heva hev ev dua hev suretene bên pêşe kesî nekirine. Min got ez ê pêşe berî giya qenata me a Rûdaw. Ez ê pêşê bê a yekemîn dûr re înşallah ez ê sekim li vir cerîde hene, televîzyon hene. Mala te ava gelekî spas. Te baş kir na hemû kes Kurd li vê li vî karê te dinêrin çend perçe ne? Te çend perçe çêkirine? Wellahî perçê min çêkirî nod e. Aha. Nod. Nod perçe. Te zarokê xwe jî fêrî vî karî dikî? Dielimînî vî karî? Wellahî zarokê min jî her kes karê xwe dike. Aha. Gerek meraq hebe. Gerek meraqa wî meraqa wan li ser vî karî hebe. Rast e. Meraq nîne, meraq tune be bi kesî re yani kî ve nikane çêke. Ew min jî meraqa min e ser vî tiştî min got ez ê rabim bi vî karî. Dibîne li wana ew jî karê xwe rabin. Dibînim bi rastî karekî xweş e. Ji xwe Îskendenavya welatê textan e. Text li wê derê gelek hene. Ne tu tu zehmetiyê di peydakirina textan de nabînî. Wellahî zehmetî ez nabînim. Çima ez li qebirgeyekê dişuxilim, memeleka wê ge texta çê dike, hem texta jî çê dike, hem derî deriya û pencera ve çê dike. Aha. Ê tun têge yanî ê têne çekirin pir in. Ez dibêm ez bibim ji xwe re, dibê zirar nîne bibe. Ji xwe re bibe zirar tune. Tenê ji textan çêdikî. Tenê tu ji textan çêdikî van tiştan. Wala hemû tiştên min ji texta ye. Ha. Gemara wê jî tune. Text in. Zerara wê ya jîngehê jî tune. Rast e gemara xwe nîne. Gemara xwe yani dibe hebe tişkê hindik be. Yani mebesta min gemara ku zerarê çêbike, nexweşî çêbike ev tiştî tune. Na nîne. Ji ber ku di mal de ez ji bo vê yekê dibêjim yanî te di mal de te te qismek beşek ji mala xwe xistiye methef. Erê min hev tişte jî çêkiriye ez li taxa de me ne hewş erê. Ji dest wê yekê tiştê çêkirinî jî ew biçûk in. Min got ger ê mezin bin alet gerek. Alet jî em bên di hundir de bînayê de nameşin. Cîranê werin wê çima tane. Cîran te aciz nakin yan jî tu cîranan aciz nakî? Ma deng der nakeve heta ke cîranan Deng tune ne? Ma tiştê ke ez çê dikim jî a ev e bes vê kêrê ez çê dikim. Kêr û birexeke biçûk e bes. Rast. Gelekî spas mala te ava. Mala te ava ku te xwest destpêkê ev karê te di di ekranên Rûdawê de derkeve. Wellahî min got berî giyo ez ê pê dibam wan paşê ez ê bêm ka ew kî tê ser sera û ser çavan. Sax bî. Gelekî spas mala te ava tu her hebî. Riyad Elî. Sax be ez jî spasiya Rûdaw dikim û ez dibêjim serkeftî be ji we re her bijî ji we re û Tim serkeftî bî. Sax bî. Tu jî tu jî her demê serkeftî bî. Riyad Elî Bayram peykersazê Kurd ji bajarê Skîveyê Danîmarka. Sax. Spas ji bo we jî mala we ava we temaşe kir heta sibe saet heft bimîne di xweşiyê de xatirê we. Nûçe bi sponseriya FIB.